Ji Tirkiyeyê Abdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya wê bi me re bê dem baş. Dem baş, êvar baş. Mamosta Abdulbasit li ser gotinên Salih Muslim yan bersiva wî ji pirsa ji pirsa nûçegihanê me re tiştek bi navê bi navê pêşmergeyan ew nas nakin. Ev yek hûn çawa dibînin? Hûn çawa red dikin? Bi rastî beriya her tiştî rêz û silav ji bo we û temaşevanê hêja. Ne cara pêşî ya Salih Muslim va gotinê û axaftinê xwe yê ku xwe xwe nefî dike daye. Li Avakî Silêman li Hewlêr tê tiştekî dibêje civînê Dihokê tiştekî dibêje tê civînê Kurdistana Sûriye dihokê awakî dibêje diçe Ewropa bi awakî di ev bi ya di ispat dike ku min ne Salih Muslim û ne xeyrî Salih Muslim ne xwediye biryara biryara Yekîtiya Kurdistanê biryara wî ew e ku awamir ji ba min jê re şandî dike. Û ew ê ku dixebitin jî nikarin biryara xwe ji bo xwe, ji bo Kurdistana Sûrî bidin. Ev qedera xwe, qedera wan teslîm bi Qendîlê bûye. Ew pkk biryara ew siyasî planê ku ji wan tê xwestin dibêjin divê Salih Muslim pêk bêne. Ji ber vê yekê jî ev gotinên Salih Muslim her cihekî bi awakî delîl e ku ino Salih Muslim ya herekê xwe bi xwe dike ya herekê xwe bi gelê Kurd dike. Ya jî hemekê xwe bi tifaqatê ku li ser imza dike bi dengê xwe kurdê me û partî û rêxistinê me ya nefesê. Mamoste ev yek ev gotin piştî piştî civîna wî bi yan civîna Serokê Herêma Kurdistanê bi bi wî re bi xwe re û şandeke pilebilind ya Amerîkî re tê. Yanî û tê de çûna pêşmergeyên Kurdist Rojavayê Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê yan hatina wa bo Rojavayê Kurdistanê hatibû gengeşekirin. Ev yek çawa tê xwendin? Ev ne biryara Salih Muslim e. Heta Salih Muslim û hezarbendê Salih Muslim were ji Qendîlê were wê nehêlê. Pêşmergê Kurdistana Rojava qurban xwe dîsa berxwedana xaka xwe bike. Ji ber ku Salih Muslim Azad bendê xwe ne ku dixwazin yekîtiya Kurdan tayê ber ku wî lew berê Kurd xaka wî derketiye. Biryara Amerîkî bi planek heye. Ew plan jî derbaskirina Rûsya li dara girava Sûriyeyê destpêka destwerdaneke navnetewî ye ji bo Sûriyeyê. Ji ber vê yekê jî Amerîka dixwaze Îro Pêşmergê Kurdistanê û mesela Kurdistana Sûriyeyê wê bi awakî li gorî berjewendiyê Emrîkî û Ewropî û Kurd herê û Tirkiye jî bi awakî dixwaze herêma tapo çêbike. Ji ber vê yekê jî xwest Salih Muslim bibîne û bêje Salih Muslim ev biryara ku îro pêşeroja Sûrî bi ne Tirk risimêne û ne jî Îran risimêne. Ji ber vê yekê jî berjewendiyê Ewropa û Amerîka û Rûsya çawa bin ew ê wê meşê. Serokê Xaxwandî Salih Muslim kir û Salih Muslim dît û Salih Muslim jî hat kongreyê xwe yê PYD'ê jî dît bi awakî li Hewlêr serê û li kongreyê xwe jî wan hêvî dikin yanî wek Kurd li kongra PYD'ê serkeve li gorî xizmet û berjewendiyê gelê Kurd ne li gorî berjewendî û ecendeyê partîkirinê ya jî li gorî dilî toza gelê Kurd. Mamosta di jêr vê rewşê de û di jêr redkirina PYD bi çi awayî bê ji pêşmerga re û ji hebûna pêşmerga re? Gelo wê çawa pêşmerge derbas bibin? Tu quwet û tu hêz nikare îro di wextê ku dem hat û wextê wê hat, kes nikare li hemberî xaka Kurdistana Sûrî bibe xwedî û tenê ew xwediyê wê ye. Em dizanin miletê me penaber dibe, miletê me şepirze dibe. Plan gelek ser serî tê lê em naxwazin îro Kurd û Kurd li hemberî hev bisekine. Ji ber vê yekê jî Salih Muslim û hevalê bendê xwe dizanin û dilşewatiya gelê Kurd, dilşewatiya nekesê partî û rêxistin û rewşenbîr û siyasetmedarê Kurd naxwazin Kurd bi serî ser bibe. Lê her û her planê Salih Muslim ku çavekî ne li Kurda tê ne jî quwet li Kurda dimeyzêne li birayên xwe yê dîtir dide. Ew li Kurda wî dîn bira lê ew xelkê nabîne kariye bi erebê Mihemed bi Faris bike, bi Lîwa Reqa bike, bi hatina rejîmê ku tên Qamişlo. Kar û xebata xwe bikin. Kare destê xwe bide nikare destê xwe bide Pêşmergeyê Kurdistanê. Ji ber vê yekê jî ti hêz û ti quwet nikare vê biryara gelê Kurd û xaka Kurdistanê ne milkê niha me û ne milkê Saliha û ne milkê xeyrê milkê hemî Kurda ye. Her Kurdek jî divê berxwedanê li ber xaka xwe bike û planê ku divê jî ev hemû pê de agahdar û hemû jî şirîkê qedera Kurdî ne. Ji ber vê yekê jî em hêvî ne jî dixwazin jî û her wiha jî îro yekîtiya Kurd, daxwaziya Kurd û serkeftina Kurdî bê. Ji ber wê yekê jî dema ku wextê wê hat Pêşmergeyê Kurdistanê ev hêza ku perwerde bûye wê derbas bê, wê bixwazê nexwazê wê ji xaka Kurdistana xwe derbas bike. Ji ber ku îro ax û ewda Kurdistanê ne milkê Saleh û ne milkê Îlham e. Mamoste tu nabînê ev em bêjin piştrastbûna wa ji gotinên wan û tekeziya wa li ser tunebûna aliyê din û hêza wî ya ya leşkerî ya ku em bêjin li xwe girtî Encûmena Niştîmanî ya Kurd tê piştî ku di kongrê wa yê şeşemîn de her çar aliyên her çar parçeyên Kurdistanê amade bûn tê de û pesnê Rêveberiya Xweser dan. Gelo di vê derbarê de di bin vê rewşê de û piştî vî kongrî erkê Encûmena Niştîmanî ya Kurd çawa bû û divê çawa kar bikê? Baweriya min de planê ku pêşiya ENKSê gerek e hinekî baş li ber xwe bide. Ji ber ku çiqa gor ve diçe ro bi ro rola ENKSê namîne û dimseha ku patikê xwe ji bo nîkratiyê dixewîne. Ji ber vê yekê jî plana ku bi rê ritimandin li Qendîlê Heta ku kongreyê PYD'ê de jî ev biryar girêdaye bi a Tehranê û bi Qasim Silêman nexwaze siyasiya Kurd herê pejrevekê Kurd û ENKS'ê baweriya min e gereke aravê xwe siyaseta xwe li hemberî vê plana ku îro yekîtiya Kurd û biratiya Kurd qebûl nake gereke lê vegerek vegere û ji ber vê yekê jî ENKS'ê her her bimîne wek berê baweriya min de wê roj bi roj miletê Kurd jî jê A dikeve tenê nîye wek aqilekî wek sembolîk ne zêdetir ji ber vê em hemû jî îro di rewşeke ya em pê bi ber xwe bide ya me jî bi tune be. Ji ber vê yekê jî ENKS'ê divê partî û rêxistinê bê hemû awakî dî bi yek alî jî ji ber vê yekê jî îro vexwendina PYD'ê ji bo partiya me ya pêşverû wek hevalbendê me nav ENKS'ê ye siyaseta ferfet dike dixwaze Kurda û bi taybet ENKS'ê tune bike. Di nerînan te de piştî kongrê wa yê şeşemîn yê PYD'ê hebûna ENKS'ê li Rojavayê Kurdistanê nake di metirsiyê de. Rob û plan dimeşin. Na ENKS'ê xwedî projeke netewî ye. Miletê Kurd bi vê projeye lê îro di warê praktîkê de, di warê eskerî de, di warê erd mezindkirina wê ENKS'ê hinekî qels e. Lê di hestê xwe yê netewî em ji miletê xwe bawer in. Em ji gelê xwe ji Kurdistana Sûrî ku ava bûye ser hestê netewî ne wek partiyek îdeolojî ya partiyek ku tunebûna ya Kurdatiyê ro bi ro wêna wê qebûl bike. Êma î jî em di wehwerê ji tirsa ye yan jî di çîgekê de ye. Lê heger zemîna demokrasiyê û zemîna navnetewî bibê di hundirê Sûriya di baweriya min de gelê Kurd bi hemû proje ENKS'ê û ENKS'ê bi projeya xwe netewî re ye. Ji ber vê yekê wê ew proje ku dijî netewiya Kurd ê ku Kurd kuştin, Kurd talan kirin, baweriya min de wê dîrok werê wana baş muhasebe bike. Em di wê baweriyê de ne pêşeroj ji rastiya Kurdîtiyê, ji netewa Kurd e ye û têra çiqa mezin jî bê wê Kurdistana Sûrî bi ser keve û projeyê Kurdistana Sûrî bixe girêdayî ya bi avakirina dewleta Kurdî serbixwe nêzîk ne dûre jî heger hinekî paş ma lê qedera me girêdaye bi hêzê Ewropî û Amerîkî ya û em bawer in jî îro bi berjewendiyê Ewropa û Amerîka ji bo Rojhilata Navîn Rojhilateke nû, Sûriyeke nû wê qedera Kurdistaneke ava bibe ev ê bixwaze nexwaze çiqa Îran û Qasim Silêman bixwaze dilivin ya Silêmaniyê bigire heta bigire li Hisiça bigire ya jî Libnanê ev destpêka derbaskirina Rûsya destpêka destwerdaneke navnetewî ye û pêşerojeke gav bi gav wê pêş de herî. Mamosta lê tu nabîne di vê rewşê de pêşeroj bû siyaset bû ji siyaseta em bêjin emr el waqe re siyaseta çekan re. Çawan min fam nekir. Di vê rewşê de, di jêr vê rewşê de û piştî vê kongrî tu nabînê pêşeroja Rojavayê Kurdistanê pêşeroj bû ji siyaseta emrilwaqe re, siyaseta çekan re, desthilata çekan re. Bê guman ew ekîd e. Mesela çek quwet ew e ya ku biryara didê îro resmana li ser erdê rast e. Lê îro meselê DAIŞ û meselê Amerîka û meselê pêşeroja Tirkiye û piştî hilbijartinê Tirkiye û gelek guhertin ava bibin û derbaskirina Rûsya bê guman mesela biryara eskerî ew e biryara ku qerarê distêne. Ji ber vê yekê jî pêşmergê me Kurdistana Iraqê gerek e wilo bi tena xwe nemînin û gerek e rola xwe û erkê xwe birabin û ENKS'ê jî bi hev re gorî dema ku werê em li benda demê ne her dem jî gelek tişt me dî hene ji ber vê yekê jî biryara eskerî ew e ya qewî rast e di warê gotin û axaftina nazarî de teyorî de ene PYD zanê quweta teyorî çi cewrora xwe nade quweta eskerî lê wek min got em bi bawer in gelê xwe bi miletê xwe ê ku ava bo ser hestê netewî di Kurdistana Sûriya wê ti carî wê diktatoriyeta û tunebûna ku kurdatiyê dihêlê li hundirê Kurdistana Sûriyê qet wê qebûl neke heger weke jî dereng dimîne di baweriyan de pêşeroj wê pêşeroja eneketê û proja netewî ya gelê Kurd tevayî bê. Belê gelek spas Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ti bi me re bû gelek spas.